Li Tirkiye Suhdiyemîn Festîvala Fîlmaniya Enqerê ku par ji ber vîrusa koronayê bi awayekî online hatibû kirin, îsal bi beşdariya sedan fîlmên metraj dirêj, kurtefîlm, belgefîlm û fîlmên navneteweyî bi awayekî rûbirû dest pê kir. Di çarçoveya vê festîvalê de du fîlmên derhînerên Kurd jî cih digirin. Fîlma derhînerê Kurd Ferîd Karahan ya bi navê Okul Tiraşê Ango Tiraşa Dibistanî ku li Tirkiye û qeda navneteweyî de bi dihan xelat wergirtine hate pêşandin. Fîlma ku bi Tirkiye û tê de hin diyalogên Kurdî jî heye, behsa asîmîlasyon, di nava pergala perwerdehiya Tirkiye de zor û zehmetiyên zarokên Kurd û derd û azarên zarokên Kurd yên li dibistanên şevîn angoyî wan de dike. Gulistan Acet senarîsta fîlmê ku ji Êlihaba Kurê Kurdistaniyê dibêje, dema ku gelek bindest be, asîmîlasyona li ser zamanê wî gelî jî bi her awayî zêde dibe. û wan bi vê fîlmê xwastiye ku rewşa zarokên Kurd raxin pêş çavê sînema hezan. Hemû zarokê Kurdistanê ku di van dibistana de xwendine, zêde bêkesî dibînin, zêde zordestî dibînin, zêde asîmîlasyon dibînin. Ji ber wî jî me xwest vê fîlmekî wisa bikişînin. Perwerdekirin ji xwe tevî asîmîlasyonê ye li hemû dinyayê. Lê wextê tu bindest bî, hinekî dî asîmîlasyon zêde dibe, hinekî dî ew sîstem dibe neyarê te. Me xwest li ser van zarokan vî zordestî nîşan bidin. Yek ji lîstikvanê fîlmê Cansu Firinci ku rola mamosteyekî dilîze amaje dike ku di sed sala bîstiyêkan de hêj zamanek qedexe kiriye. Ji ber vê çendê jî wî xastiye de vê fîlmê de bilîze. Bir halkın dilini özgürce konuşabilmesi lazım. Lazım e her milletek zimanê xwe bi awayekî azad biaxive. Di sed sala bîst û yekan de bêwateye ku em hêj li ser vê mijarê nîqaşan dikin. Perwerdehiya bi zimanê zikmakî mafê serekeyê gelî Kurd e. Li gel vê yekê min xwast rewşa zarokên Kurd di jiyana xwe de jî bibînim, ji ber vê yekê min di vê fîlmê de cî girt. Fîlma ku bi çavê du zarokên Kurd û mamosteyan rastiyên li Bakurê Kurdistanê pêşkêşî temaşawanan dike, rastî eleqeyeke mezin ya sînema hezan hat. û temaşawanan jî diyar kir ku îro bi pergaleke cuda asîmîlasyona ser Kurdî didome. من فیلم گلک عجباند جوی آوای من عجباند اف اسیمیلاسیونا دوتا ترک اکل هرما کردستان آباد که هر dönemek ki istemek ki pergele ki juda avad ke dönemek meyo levi filmin me temaşa kir livoy avad kir be ser لیبو آباد کردن ایرو سر هنگ تشتکیدن آباد که هر وها فستیوالا فیلمانی انقره کو به پشتوانی وزارت چند و توریسمی و نیزی 5 سازی و ریخستن ناونتوی سینمایی تو ارگانیزه کردن ده حتی 12 همیشداری بردوام بکم. او فیلم اوکول تراش آنگو تراش دبستانی جی ده هر روزی با سینما حزم به پیشاندن. ورال erişmiş. Kurdistan 24 Ankara.